702 çi ye Şerîf? 702. De her de her klîbeke te de 702 702 ev çi mesela 702? 702 bi rastî çîrokek gelkî dûdirêj e bes ez karim bi kurtasî bêjim. Bê sûnc û bê sebeb min girtin min xistin zindanê ji ber giz rapçî min distirê min ser jiyanê ji ber giz ne şelaf im û nadim pesnê kesî ji ber gi çavê min sor in yo natirsim ji kesî ji ber giz îro bûmim hevalê bindest û feqîra. Min xistin hepsê nav bin dest û navê sîra. Naxwazin ez biştexilim ser jiyana tarê, naxwazin ez bêjim ser êşa kêmaniyê. Dixwazin min bikin hevalê têr û zingîla. 702 çîroka zindana min bû, dema ez ketim zindanê ji bo Kurd û Kurdistanê. Rast bû ev? Ha, baş e. Di van gotinan bi xwe dinivîsî yan hinek ji te re dinivîsî? Ez dinivîsînim hemû gotinên xwe. Û muzîka wê? Muzîk ez û hevalek min navê Fîras Huseynî em bevdûr kar dikin. Ev heye teqrîba 15 sala. Ji bankin bankin azadî heta roja îro. Xweş bû. De di li Zaxo her kesî li te vedigerand azadî. Azadî. Elbet. Xweş bû. Baş e. Te ji xelkê Qamişloyî? Belê. Çûyî Ewropa, hatî Zaxo, Tara Xerbî ne? Tara Xerbî. Taxa Xerbî yan Tara Xerbî? Bi xwe tax e, em dibê tax, em dibê tar. Her du her du gotin yani. Di klîpê xwe de yî Şerîf her demê dibêje Tara Xerbî. Tara Xerbî, Tara Mêran. Tara Mêran. Mêrî te.